Roja bîranîna bûyerê binçavkirin û revandina hevalê me yê çavnepirs Behzad-Dorsin û hevalê wî yê Tîkoşer Nîdal Osman yê ku di bîst û çarê meha dehan de sala 2012 ji layê çekdarê PYD ve hatin revandin, piştî ku gelekê caran gef li wan hatine kirin, nemaza hevalê me yê Mêrxas Behzad-Dorsin endamê pîlotbîroya Partiya me Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya ji ber di şûreşa Sûriyê de destpêka şûreşa Sûriyê de hevalekî Mêrxas û li hing hate diyarkirin di civaka Dêrikê û seranserî Muhefeza Hisiça de paşî hatine revandin bi rengekî hovane. Ya ji me ve xuya ku paşî ev her du hevalên Tîkoşer radestî destê nîzama Beşar el Esed hatine kirin û her du layan jî têne naskirin bi tundî û zilm û zordariya xwe ji layê girtiyan ve û heman dem jî bi kîna xwe li ser xêza Netewî ya Kurd û Kurdistanê. Teban bi van kiryara tê wê watê ku PYD tenzîmekî îrhabî û tundrewa ji roja ku hatiye damezrandin heta wekî roja îro ew ê ti xizmet ji Netewa Kurd û Kurdistanî re nekiriye. Tenê bûye xulam û xulamokê dijminê gelê Kurd û Kurdistanê. Di vê bîranînê de em wekû Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya peyamekî didina civaka nêvdewletî ku çarenivîsa van hevala û hemî hevalên dî yê ku îro di zindanê PYD û nîzama Beşar el Esed de werê diyarkirin. û careke dî di vê rojî de em peyamekî didine PYD jî ku lêvegerekî ji xwe re çêkê û xwe li peymanê xwe bikên xudan ji ber ku bercewendiya kêşa rewaya milletê me di yekrêziya me de ye, pêtivî ye ku ew careke dî li xwe vegerê û li peymanên xwe vegerê û xêza xwe yan xeta xwe rast bike li peymana Hewlêr 1, Hewlêr 2, Duhok û car dî zemîna dîaloga Kurdî-Kurdî xweş bike. û hemî girtiyên siyasî û elamî jî careke dî bêne berdan. Em dimînin wekû partî pêgirê kêşa rewaya milletê xwe û em ê mênin li peydoza gelê xwe heta ku mafê me yê rewa di destûra Sûriya de werê çespandin û çarenivîsa hemî girtiyên siyasî û elamî werê diyarkirin.